Rejîma Îranê bi qasî 5.5 qat zêdetir ji dahata neftê, bac ji xelkê Îranê distîne. Pêka amarek ku Mihemed Hedî Sobhaniyan berpirsê saziya karûbarên maliyatî anku bacwergirtina ji xelkê Îranê, belav kiriye ku bo dabînkirina budçe û hebûna dahateke hertim û destberdan ji dahatên necihgîr ên wek dahata neftê, bacwergirtin ji dahata navxwe her salê zêdetir dibe. Herwisa navbirî bi rohnî gotiye ku li 17 heyvên destpêkiya sala 1404 a rojî de, dahata bacwergirtina bi armanca dabînkirina budçeya giştî 5.5 qat zêdetir ji dahata neftê bûye. Li sala 1403 de jî rejîmê kasa bacwergirtin ji xelkê bi qasî 65.5 zêde kiribûn. Navenda Amara rejîma Îranê û saziya maliyata welat anku bacwergirtin ji xelkê Îranê ev amar belav kirine. Lê hinek cudatî li navbera wan amaran de hene ku dide xuya gendeliyeke zêdetir ji beşa bacwergirtin ji xelkê Îranê de heye ku heta niha ti navendek lêkolîn an jêpirsîna rejîmê li vê derhekê de bertek ji xwe nîşan nedaye.